HSD vekişana hêzên xwe ji navçeyên Rojavayê Kurdistanê yên sînorî bi Tirkiyê re ragihand. Di daxuyaniyekî de Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD duh roja Yekşemê ragihand ku ew ê bi rêkeftina Sûçî ya di navbera Rûsya û Tirkiyê de pabend bin. Wan hêzên xwe ji navçeyên nêzîkî sînorê Tirkiyê vekişandin. HSD her wiha diyar kir ku çekdarên rejîma Sûriyê ku bi polîsên sînorî tên naskirin dê li cihê hêzên wan bi cih bibin û daxwaz ji Rûsya kir ku ew jî pabendiyê rêkeftinê bibe û alîkar be di encamdana danûstandinan di navbera wan û rejîmê de. Serkirdayetiya HSD di dawiya daxuyaniya xwe de got ku hêzên wan dê li bargehine nû dûr ji sînorên Tirkiye û Kurdistana Sûriyê belav bibin. Di civînekî de li Sûçiya Rûsyê roja Sêşemê 22 ê Cotmeha 2019 Serokê Rûsya Vladimir Putin û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan rêkeftinek derbarî rewşa Kurdistana Sûriyê bi navê Rêkeftina Têgihiştinê imza kirin. Vekişana HSD biryar e wekû xaleka rêkeftinê ta bi korahiya 30 kîlometreyî be û derbasbûna polîsên leşkerî yên Rûsî û polîsên sînorî yên rejîma Sûriyê ji bo sînorên Kurdistana Sûriyê bi Tirkiyê re li deverê. Devera operasyona Tirkî jî wate ji serê kaniyê ta bi Girê Spî weke cîbecîkirin ji wê biryar û rêkeftinê re tê.